Bismillahirrahmanirrahim. Dîf bîreweriyêt Remezanê û Adarê û Newrozê evroke em yêl tekiya Şêx Ebdilezîz Geylanî kurê Şêx Ebdilqadir Geylanî. Evel gelî Akirê. Ev tekiya geleka bi nav û deng e li Akirê. Şêx Ebdilezîz sala 532 yê koçî hatiye ser dinyayê û sala 604 ê koçî yê emrê Xwedê kirî piştî zivrî şerê xweşperesa li Filistînê. Û Şêx Ebdilezîz Geylanî kurê Şêx Ebdilqadir Geylanî ye ev ê vê gavê zarêhî wî li Bexda paytextê dewleta Ebbasî di wextî de. Ev tekiya ye ya girêdayî bû bi tekiya İsmaîl Welyanî ve destpêkê ava li Roviyê. Piştî wê Şêx Seîd kurê Şêx Ebdilezîzî hatî ev tekiyaya ya ava kirî û ya îna serkarî û serşolî sala 2002 emrê Xwedê kirî. Piştî wî kurê wî Şêx Mu'tasimî hatî rêberê vê tekiyayê bû û şûrê tekiyayê dikir û zikr û we'ez ew jî sala 2014 emrê Xwedê kirî. Piştî wî birayê wî hatî Şêx Wiriya ew vê gavê rêberê vê tekiyayê ye û vê tekiyayê bi rê ve dibet û rêka bo îna û çêkirî û ev tekiya tu dibînî pêş çav yanî geleka law e. Derwêş tên, zikî li vêrê dikin, derwêş ji Erbîlê tên, ji Kerkîkê tên, ji xêr erd tên, ji derveyî welatî tên, ji Tirkiye tên, vêrê zikirî û tezbîhata dikin, cihekê ew diye lik wa û her pênc nivêj ferz bang têne bangdan di vî gelî de gelekê bênfirehê xweş e û yê vedere ji Akirê.